Temaşevanên hêja rola Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ne bes bo Rojavayê Kurdistanê her wiha bo deverê bo herêma Rojhilata Navîn heta bo asta navdewletî jî mijarek giring e. Ebdulkerîm Mihemed berpirsê Rêxistina Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Ebdulkerîm. Spas, ser serîm, ser çavim. Kekê Ebdulkerîm, bandora Amerîka li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Li Sûriye bi giştî, taybet li Rojavayê Kurdistanê û bi nêrîna te Amerîka dikare rolek çawa niha gava ku li Rojavayê Kurdistanê jî aktîv e bilîze? Belê. Xwedî li bandora Amerîka meyzênin li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî am li Sûrî sereke şikandina DAIŞ. Yanî hebûna Amerîka li deverê Sûrî û çêbûna DAIŞ û şerê DAIŞ heger Amerîka ne hezir bana gelek bajarê me yê Kurdî wê wek Kobanê bana. Gelek jî. Ne Kobanê tenê mistehdef bû, ev dê belkî menatiqê Kurdî tev mistehdef bûn. Fe Amerîka rola wê rolekî giring bû di mentiqê de şikandina DAIŞ. Bandora wê ji me re muhim e, em wek Kurd ji ber dijminê Kurda gelek in. Nehesê Kurda gelek in. Mana Amerîkî, hidûra Amerîkî li deverê Kurdî, Rojavayê Kurdistanê ji me re gelekî giring e, muhim e. Em zanin metirsî wê li ser me nebe, madem quwatê Amerîkî û tehalfê li wê dê mewcûd in û meşkûr in karê wayê ku hatî kirin. Kek Abdulkerîm min em dikarin bibêjin hebûna Amerîka ji bo gelek welatên derdor bi taybet wekî te destnîşan kirî ku dikare wa biseknîne ji li hemberê wan gefên wan ku li hemberê Rojavayê Kurdistanê dilîzin. Gefê ku îro tên li ser Kurdistana Sûrî, deverê me yê Kurdî, yanî em bêjin ji cîranê me, ji Tirka bê, ji ji rijêmê bê, ji va keta ebê ha bê. Gelek ji wa gefa hatine sekinandin û bi deverê bi taybet Amerîka tê de. Yanî devera Rimêlan û Dêrikê berî qonaxekî ne gelekî dirêj pênc şeş heyva kete metirsîkî de in wela va Tirk wê derbas bin. Teban hiceta Tirka û zerîa wana nû pkk di vir de ye. Kesê li ser wê ve di wir de ne ez derbas bim ji bo ez kar ez qedayê ser vana bikim. Lê derbasbûna wana heger ne Amerîka bana wê bûbana xeterekî mezin Ev kurdê me yê mayî jî wê di wir de nemabana wê bûya cihê metirsiyê, alemê tev xwe hazir kiribû ku derkevin. Amerîka karê va bisekinênê. Lê divê em jî wek kurd yanî yekîtiyeke me hebe, wek kurd merkeza me ya qerarê hebe. Em xwe bi xwe û kurd karên merkez li qerar kurdî çêkin, biryara me yek bê, di şer de biryara me yek bê, di êrîşa de, di qerarata de ji bo heta Amerîka jî karibe piştîvaniya me bike. Herekî ji me heger cihekî bê, Amerîka jî ew piştîvaniya zêde bi gomana em wê nikaribe bike. Yanî metirsî niha sekinandiye. Mesela ev grûpê DAIŞ bin, Xelaye bin, tenzîmatê ku xirab bin, hemû di mentiqê de hidûra Amerîka li deverê de rehetî di va menatiqê me yê niha ku mayî ku em tê de rehetî ji Kurdê me re çêbûye, ji pêkhatê deverê re, ji birayê Ereb re, ji Mesîhî re rehetî ji hemû re heye. Lê nemana wê dîsa ez tekîd dikim wê bê metirsîkî mezin li ser pêkhatê deverê tev de wê bê cihê tirsîkî mezin. Mucered çav debabekî hemerekî bikin Tirkî bê dewleteke dî bê kes di wê deverê de namêne wê birevin bast. Keke Ebdulkerîm niha di dema Trump de Amerîka ji du binkeyên xwe ji Reqa derketibû. Niha li wa binkeyên xwe dîse cîbicî dibe. Her wiha Amerîka destnîşan kir diyar dike ku hewl dide Rojavayê Kurdistanê ji sizayên sizar derbixe. Her wiha garantiyekê jî dide ku kompanyayên derve bikaribin werin Rojavayê Kurdistanê kar bikin. Gelo ev yek wê yekê nîşan dide ku Amerîka di siyaseta xwe ya Rojavayê Kurdistanê de bi taybet çalaktir, aktîvtir dibe? Em her careke ku em li wan rûniştî û fermî yanî 2018 22 Şibatê wextê em çûne Eyn Îsa yanî cihê tehalif duwerî bû bes serpeştiya wê Amerîka bûn. Xiftinê wa gotinê wa em li vê deverê ne em naçin. Û dema biryara Trump hat got wela em ê vekişin gelek biraderek hatine cihê metirsiyê de me hingî jî ji wa re got me got biryara Amerîkî inu naçin heger herin bi bi 200 leşkerê xwe wê bi 600 vegerin. Amerîka dixwaze li vir bê vê deverê neberdê. Ji Rûsya re û ji Îranê re û ji gelek dewletî dî re jî. Mana Amerîka li vê dî. Amerîka bi hêz û quwet li vir e. Yanî em ji bîr nekin îro şerê ku Rûsya û Ûkranya. Tişta ku li wir dibê. Yanî Rûsya di wê dê de êşa ye. Gomana min di vir de Amerîka wê hê xwe xurtir bike. Amerîka bi şûnde navegerê. Ji bo ku bi şûnde vegerê quwatê xwe biçûçik bike ya kêm bike bê cihê metirsiyê ji Îraniya û ji va kesê xirab û û keta ew ma keta ebê ku di Îranê dayî dora xwe. Amerîka ez dibêjim jê tê xwestin û ewlewiyatê ye ku quwatê xwe di vê deverê de xwertir ke û dîsa vegerê wa deverê ku jê xeray. Gomana min Amerîkayê vê bike ji ber quweta Amerîka li ser rûyê erdê muhim e ji wan re jî û ji pêkhatê deverê tev re jî Amerîka tiştî em fêm dikin zû bi zû ji deverê naderkeve. Bêguman kekê Ebdulkerîm niha Kurd di nav xwe de vê yekê gelek caran munaqeşe dikin dibêjin ku Kurd pêkhateya sereke li Rojavayê Kurdistanê ne, Amerîka li wê derê ye lê bêguman divê Kurd yekgirtî bin, nêzîkî hevûdû bin ku ev yek dikarê rê jî li bo ji bo ewleyiya deverê her wiha çalakbûneke zêdetir ya Amerîka li deverê û danûstandinê wê li gel bi taybet pêkhateya Kurd li Rojavayê Kurdistanê pêk bînê di wê derbarê de peywendiyê ENKS û PYNK ku Amerîka garantorê wê ye jî di çi astê de ne? Berî ez wir vegerim vêna, ew sizayê ku li ser deverê danî, Sûriye tev de, derê rejêm tê danî. Sizayê ser rejêmê danî, alîkarî ji war naçe. Yanî ew menha berî niha Amerîka we'd da ku bide deverê Iraqê û Sûrî. Ew yek ji wan nabû. Siza ser deverê hilênî. Ev rûniştina ku vê taliyê çêbûyî, alîkariya ku çêbûyî deverê. Ev alîkariya ha wê werê, ew dibêjin di rêya munezemata re ye. Derê ku rijêm ne tê de bê, alîkarî nebê. Dîsa wê metirsî di vê tewzî'ê de hebe, ji ber gelek cih wê şine gelek ciha ji ev kesê xirab tê de. Meselen wek Idlibê me Idlibê. Yanî belkî menatiqê me yê kurdî feydek lê bê lê feydekî kêm wê çêva derê ha. Mijara ku ino yekbûna kurda, Amerîka ev xwestiye ji berê de. Ino kurd yek bin, em piştîvan ji we re. Yanî ji ewilî projeyê wan e em kurda bikine yek. Biraderê xwe yê ereb yê vê deverê bikine yek, biraderê xwe yê mesîhî, mesîhî bûne yek. Du civata, civata sê biraderê me yê mesîhî yanî bi hemû rengê xwe, bi hemû tewecehatê xwe yekîtiya xwe çêkirin. Xelk dîtin, xelkê deverê dîtin, wiceha dîtin çilo karibin îdarekî mişterek ji vê deverê bibînin. Tek alî li cem Amerîka jî wê ne gelekî cihê baweriyê bê. Kî ji me bê? Yanî yek alî wê ne li cem Amerîka jî cihê baweriyê bê. Cihê baweriyê yê tê xwestin ku em kurd tev yek bin. Yê vê deverê çilo em karin biryara xwe bidin. Em alîkariya hevdu bikin di hemû aliyê newahiyê eskerî bê, siyasî bê, îqtîsadî bê. Ez dibêjim wextê Yekîtiya Kurda çêbê em bi hacetê wê diyalogê bûn. Kurd tev de. Ew diyalog û çûba serî, danûstandinê me çûba serî, Amerîka xwestibû. Yanî ew civat çê dikirin ku ji bo Kurd bine yek. Herê qonaxa doyê pêkhatê dî jî û taliya wê jî ku karibe îdarekî hevbeş çêke. Kurd bi hacetê aramiyê ne, rehetiyê ne. Ji ber heger aramî û rehetî nebe, ev nakoka ku niha di nav mala kurdî de heye wê bê sedemê xirakirina gelek devera. Wê bê sedemê meşakil gelek devera xelkê baz dê. Kurdistana Sûrî vale dibe. Rojava vale dibe. Îzen wextê em li vê bifikirin em hacetê lêvegerekî ne tev de ku çawa em karin mala kurdî bikine yek. Niha rastiya li ser erdê çi ye kekê Ebdulkerîm? Niha çendîn civînên we çêbûn. Dilxweşiyekî mezin li gel raya giştî ya kurdî dirust bû. Ku diyaloga kurdî dest pê kiriye. Diyaloga kurdî wekî ku wisa xuya dike yanî yanî dûrbûn tê de çêbûye ji hevû dû dûrketin bûye. Gelek ofîsên ENKS her wiha çalakvanên kurd bûne armanca êrîşan. Niha di çi astê de ye diyalog? Her em di wê metirsiyê de ne. Metirsiya ku mala kurdî ne yek e. Nakokiyê ku li cadê, nakokiyê di nav terefê kurdî de. Yanî metirsîkî mezin e. Yanî şewtandina va mekteba, va ofîsê ku Encûmena Niştimanî bû metirsîkî mezin li cada kurdî. Metirsîkî mezin di nav mala kurdî û pêkhatê vê deverê tev de yanî tev ketine di metirsiyê de. Ev bê sedemê ku ji hevdû dûrketin çêbê. Yanî meselen diyaloga me ya dest pê kirî ew rûpela siyasî di meselê merceiyê de heger hinek pirsgirêk û astengî hebûn jî me li hevdû kir. Di wî wextî de Amerîka li ser herdika hazir bû. Ser pela me li hevdû kiriya. Tiştê wek nerînê xwe yê siyasî wek mesela îdarî. Meselê îdarî em werin tiştê girêdayî li ser erdê ve, tiştê girêdayî bi leşkerî ve, bi bi dewaira ve, bi cihê biryarê wana ve. Mixabin me nikarîbû wê rûpelê em xilas kin. Çima me nikarîbû? Nakokî çêbûn. Ew tişta nihate keremkirî derketin li ser şar'ê girtina hevala. Kesê encûmenê, serkirdayê me, nefiya wana, şewtandina ofîsa. Ev bûne sedemê me ku paşketina kurda ji hevdû paşketin. Yanî ew bû sedemekî reîsî. Yanî dema ku êrîşî te dikin, tu muzaharekê xwe dikî. Dema êrîşî te dikin. Yani hiç heqê min e ku ez derkevim tezahurekî ji ber meselê wela zêde bikirina ez wek hereka siyasî ez ê miletê xwe derxim şerê. Îro mewadê temwînê mazot giran bûye, zeyt giran bûye, ji te re bêjim benzîn giran bûye. Heqê min e ez bangekî bakim miletê min derkeve, tezahurê bike, dijî va biryarê ha ji ber em cihê navtê de ne. Lê tu werê xirakê wê ew bû sedemê vêya nakokî ku niha heye. Tu werê êrîşkê ofîsê me, ofîsê me em di ofîsê xwe de Yani tesewwer li Hesekê hevalê me di ofîsa xwe de hatine bi devê sîlah berdane wa derxistine û agir berdanê de. Ev sedemek e yanî ku ev nakokî naçê serî ez bê tê xwestin hereka Kurdî dîsa. Yani ez herdem dibêjim mesleha Kurdî ji me hemû re muhim e. Qurbaniya em ê deynin û ne îro qurbaniyê sekinin jî. Û em ê tedhiyê bi gelek tişta jî bikin lê mala Kurdî divê em tedhiyê pê nekin. Mala Kurdî divê ava bê. Heger mala Kurdî ava nebe çiqa Kurd Li ser wê erdê me ne ti feyda me nebe. Îzen bi esas çilo em karibin bingeha tehtî mala kurdî ava kin, kurd hemû yek bin. Ji ber me bivê nevê em ê vegerin biryarê navdewletî yanî do do 54. Heger em vegerane wana û çareserî Sûrî am çêbû mala kurdî em di van nakokiyê ha de tiştekî me wê nebe wek niha îro tiştekî me ney. Ne nîzamê îtîraf me kiriye û ne kesekî îtîraf me kiriye. Kesekî destê xwe nedaye pişta me. Belkî di hala leşkerî de îro Yanî quwatê kurdî yê li deverê girêdayî ne bi tehalifê re û şer bi DAIŞ re kirine û bi Ketaîbê xirab re kirine lê wek hala siyasî kesekî ti îtîraf me nekiye. Bi hacetê yekbûnê ne. Nimûne li Kurdistana Iraqê, li dinyayê tev de, li Yemenê çiqas şer nabêne wa de çêbûye. Li Iraqê bi xwe çiqas şer di nav va hêzê Iraqî de çêbûne illa divê levrûn û yekîtiya xwe çêkin heta dewlet jî karibin piştgêr bin ji wa re. Em bi hacetê yekrêziya mala kurdî ne. Mala kurdî ava kin her tiştê dî ava bî. Ango berjewendiya giştî, berjewendiya niştimanî divê ji destwerdanên derekî muhimtir bên girtina dest. Di wê derbarê de fişarekî Amerîka li ser van aliyan dikare bibe ji bo ku Kurd di riya diyalogê de pêngavên baştir bavêjin. Ez gelek derba dibêjim ino Amerîka gotiye ez hazir im ez Kurda bikime yek. Lê dema dibîne ev kiryarê ku li ser wê erdê çêdibin û herdem me gihandiye wana. Di rêya gotî Serokatiya Encûmena Niştimanî re tev bi wesaîq û balge gihaye wana. Çima wana sekinênê? Dibêjê min gotiye wana. Amerîka ku bixwaze, yanî tehalif tev de xelkê ser deverê karin vê jî bisekinên. Wek gelek tişt sekinane. Karin vê levhatinê jî meserî. Ez bê belkî wextê wê nehatiye. Ji ber çareseriyê Sûriyê am hê tiştek çênebûye. Yanî ne maqûl e Amerîka va kiryarê heye xirab dibîne û muteferic maye. Kekê Ebdulkerîm niha hin agahdariyê me ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ber bi kongreyê ve diçe, amadekarî çi ne? Hin agahdariya tu karî bidey me? Belê. Spas ji bo vê jî. Em wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye kongreyê me gelekî ser ve derbas bûye. Ew jî derbaskirina ku ser ve derbas bûyî. Yanî em çûn Li pêşiya me wêrankirina Kurdistana Sûrî tev de, mixabin Kobanê ye. Yanî gelek bajarê me çûn. Yanî ji Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Girê Spî çû. Partî umqê wê li Kurdistana Sûrî ye. Em astengî va kiryarê ku niha me gotî ser wê erdê bûn, şerê DAIŞ bûn, gelek meselê aborî û iqtisadî miletê me, hevalê me bela bûn. Yanî li her cihî bela bûn dikaribê wana. Îzin zirûfekî ne Sirûştî de em derbas bûn. Me xwe hezir kiye. Lîcanê me karê xwe hezir kirine di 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 hemû mecalatê xwe de. Em bi hîvî goman in. Em karibin înşallah nêzîk me amade her tiştê xwe amade kiye û hezir kiye ku em herin kongrekî lê kongrekî ku li pêşiya me rehnayî jî hebe. Yanî îro rehnayî di Sûrî am de jî nîne ha. Yanî em herine kongrekê me çi biryare bidin. Ji bo guhertina Hevalê xwe vî yê vî deyn û vî rakin ne. Ya geleka hinekî nerîn jî wadih bê. Li ser asta duwelî û asta herêmî jî ji bo em karibin kongirekî partî hizbekî mezin a, xwedî cemawer a, xwedî hevalekî mezin a li her derî heye, li her bajarek gundekî Kurdistana Sûrî heye. Ev partî cihê omîd û û amalê xelkê ne ku çilo rojekî karibê rajê bar û alîkar bike û mil bi mil biradera tevera kesê ehzabê mewcûd û û rêxistin û jin û mêr û xort û ciwan em tev de karibin rajne barê miletê xwe. Em cahiz in û em hazir in jî înşallah ew jî dimêne biryara Lijna Merkezî ku biryara xwe me daye biryarekî nû em bidin em karibin herin kongrê xwe. Pêkanîna Kongreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bandora wê li tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê çi ye Kekê Ebdulkerîm ku Partî hêzeke herî xwedî cemawerêkî berfere. Potansiyelekî mezin li Rojavayê Kurdistanê. Dûrî ji mubalexê, yanî ez di waqe de me, ez di nav milet de me, dema partî xurt bê, Rojavayê Kurdistanê milet xurt e û hereke xurt e. Partî zeîf bê, di wê baweriyê de be ku hereke tev zeîf e. Îzin partî cihê omîdê xelkê ye û amalê xelkê ye. Nûkirina partî, kongirekî nû em deynin û çalak bikin û bifeilên û karê muesesatî bifeilênin wê bê cihê rehetiyê li cem xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Înşallah em li hêviya wê ne ku em karibin xizmeta xelkê xwe bikin û em di cihê wê nirînê wan de bin. Spas ya te dikim Kekê Evdilkerîm Mihemed, Berpirsê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, PDKS, got mêvanê me. Spas, ez serê em ser çavê.